Belê temaşevanên hêja li ser babeta Efrînê û gefên û topbarankirina Tirkiyê ji Efrînê her wiha ku di heman demê de jî Amerîka niyaza xwe ji bo avakirina hêzeke sînorî li wê deverê ragihandiye li ser van her du babetan li Stûdyoya RKM mêvandariya endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Berêz Nûrî Brîmo kiriye. Berêz tu bi xêr hatî Stûdyoya RK. Ev gef û topbarankirina Tirkiyê ji Efrînê re armanc jê çi ye û ta çi radeyê Tirkiye cedî ye bi gefê ku proseyeke leşkerî li Efrînê dest pê bike? Yanî zanê ev helwêsta Tirkiyê û ev gefên ku Tirk dikin ev evê ku Erdogan Bi rastî mirov dikare bêje har bûye yanî. Belê. Û ev topbarandinê ku gunda qesf dike û şar û şarûska û yanî û evê ku tundrew, hêzên tundrew ew ê Dur'ul Furat û nizanim çi tab'ê Tirkiye ew jî xwe hazir dikin dibêjin em ê derbas nav Efrînê bin. Yanî mebesta Tirkiyê wadih e, zelal e. Yekem tişt Efrîn qezake, mentiqake, deverek amên e, deverek xelkê sivîl tê de ye, ti mufaîl newewî tê de tune ne, ti sîlah giran em bêjin kîmyaî, fîzyaî tê de tune ne, bêjin Efrîn xeterekê li ser Anqera yan li ser Istanbulê çêkî. Ev hemû hicet in. Ev hemû hicet in. Erdogan hez dike li dehûla Efrînê bide da ku hezaêmê xwe siyasî li Şerq el Ewsat ser xwe sivik bike. Çimkî re'îl ame Tirkiye heye, alim heye. Bi şêweyekî gelek şovînî li va mewdûê dinerin. Yanî wek min gotî çeke giran li Efrînê tune, tiştek tune. Sivîl in, medenî ne. Bêtirî melyonek Kurd li Efrînê dijî, bêtirî 200,000 penaberên Ereb li Efrînê dijîn. Mentiqak amê ne. Erdogan. Lê Erdogan bihaneya wî Mamoste Nûrî dibêje ew ê metirsiya hêzên ku ew bi nav dike terorist ku mebesta wî jî pkk ye li ser sînorê xwe kêm bike, ji ber vê yekê ew ê proseyekê leşkerî li Efrîn û Minbicê dest pê bike. Axir niha eger wê bêjê seranserî sînorê Sûriya ê bakur PYD tê de ye yan YPG tê de ye. Heta PYD di Efrînê de bê û heta Efrînê îdare dike, PYD Efrînê îdare dike ne veşartiye. Bes PYD ew çekê giran û qurs tune ne, sewarîx li ba PYD tune ne ji Efrînê de bavêjê. Yanî ew xeter, ew xeter tune. Ev helwêstik şovînî ye. Û Erdogan di Idlibê de feşilî. Aniha te dî çend meh in ala esas Erdogan di Idlibê de û Idlibê diparêzê û Ceyşil Hur tê de nizanim çi. Da ku Re'yil Ame Tirkî, Re'yil Ame Sunnî hesaba bi Erdogan re neke bêje çawa tu rojane ev qasa gund tu didê rejîma Esed û Îranê. Dihûl Rîf Heleb Cenûbî 150 gund. Li Rîf Idlib Cenûbî 100 gund. Ev yanî gelek sur'et cêşê Sûriye derbas nav Idlibê dibe. Erdogan li Idlibê mehzûm e, reviye. Ême tirsê ku em dibînin çi ye? Wextê Cerablus û Ezaz û Babê dane Erdogan, Îranê beramberî wê Heleb bir. Muqayedat in. Evê ku Rûsya çavê xwe damrandine, Rûsya belkî yanî tiştê me tirsîn di ku de ye, Rûsya qebûl kê Erdogan derbasî Efrînê bibe da ku Rûsya Idlibê tedmîr bike wek hadînak qet tê de tune bê sed dused sêsed şîşanî Cebhêt Nusra tê de ye. Tundrew tê de ne. Yanî wê bêlin Tirkiya li Efrînê bidê Da ku ewana derbasî Idlibê bin û Idlibê wek hadînak îslamî merûf e li Sûriya. Yanî piştî Heleb, Idlib tê, ne Reqa ye. Ewana xerîk in Idlibê tedmîr bikin û Erdogan çavê xwe damrîne. Niha Erdogan xitbe rojane dide Efrîn û Efrîn. Baba behsa Idlibê bike. Ka te çi li Idlibê kirî? Baş e lê mamoste Nûrî hin kes dibêjin, hin çalakvan jî dibêjin, hin şirovekar dibêjin ku egera wê yekê heye ku PYD Efrînê radestî rejîma Esed bike careke din da ku Tirkiye derbasî wê deverê nebe. Ta çi radeyê tu li vê rê nerînê re ye? Ji xwe du sînaryo li pêş Efrînê ne. Yan ew ya tu dibêjî ew ew jî rast e. Îran, rejîma Esed yanê Îran. Û Îran laîb reqem yek e li erdê Sûriyê. Ji Tehranê de heta Bexdadê, heta Dîmeşq, heta Beyrûtê. Îran esas e, Hizbullah esas e. Ne, belkî Rûsya li çend devera li Himêmîm û der û teyara û cew de. Lê lê erd erdê Îranê ye. Îranê xwîn dayî. Ji ber wê ême ez dibêjim du sînaryo yan Îran û rejîma Esed tewafuqek, îtîfaqek li gel wan û Erdogan ka tiştekî wa bike û te em bêjin de ka kerem kin ka we çawa ji me teslîm bir carek din teslîm me bikin. Li hifiz miyah wecih PYD en wela ya axî de baş e me nedaba rejîmê Tirkiyeyê wê bibira. Ev gelek ne metirsî ne. Eva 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 yanî eger rejîm bibê ne bes eger ew cemaetê îslamî Dir'il Ferat û ma Dir'il Ferat îhtîmalê din sînaryoyê dîn xerap e. Sînaryoyê dî Cêşê Tirkiya rê bide Cemaetê Dir'il Ferat ew xwediyê riya ew ê mirdar derbasî nav Efrînê bibin. Efrîn ebeden ne hadînak îslamî ye. Efrîn ebeden qebûl nake. Yanî 99% ji xelkê me yê Efrînê medenî ne, lîberalî ne, dîmokratî ne, keçikê me li cama dixwînin. Yanî têkdanê rewşa Efrînê mebesta Tirkiya jê erzanê xelkê Efrînê Tirkiya di wir de nêlê. Xelkê Efrînê nema ne mewdûî nabe bi çavekî li Tirk li Efrînê werê nêrîn xelas YPG museytire ji bo YPG mubareratê Tirkiyê hene nabê wisa nabê. Xelkek heye Tirka jî refid dike û Ceyşul Hur jî refid dike. Çi heqî çi heqî Ceyşul Hur tune eslan nîvî wa Ceyşul Hurê dixwazin êriş Efrînê bikin jin û eyalê xwe û xelkê xwe ji Ezazê û Minbicê û Cerablusê û Rîf Idlib revîne hatine Efrînê xwe ni bi kêrê birine yanî Têkdanê rewşê mebest Kurd penaber bibin. Xelkê Efrînê derkeve. Hicrak cemaî çêbibe û ew erebê Idlibê û Cebheti Nusra ew ê ku Rûsya li wan didê Şîşanî û Mîşanî Cebheti Nusra ew Cebheti Nusra hemû di çiyayê Lêlûn re dice. Niha îro îştîbakat in li Qel'et Sem'an û li Basûfanê hene. Ew hêzên tundrew ew ê Dir'ul Furat û Cebhetul Nusra. Yanî metirsîn sînaryo didiyê gelek metirsîn tê de ye. Tu kîjan tu pêşbînî dike kîjan sînaryo bêhtir wê were cîbicîkirin niha li gorî xwendina te ji rewşa giştî re ya sebaretî Efrînê? Ez bêjim girêdayî mewdûê Idlibê ye. Dîsa ez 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 vedigerim Idlibê. Yanî yanî eger Tirkiya eger Tirkiya musir bê ino win Idlibê bibin ez ê Efrînê bibim sînaryo didiyê bimeşê. Û eger ne bêjin wextê pê ew bikin yanî her yanî Tirkiya laibekî zeîf e. Îran esas e. Yanî niha siba Îran û rejîmê herin du ala Sûriya li Efrînê venin û bêjin xelas ceyşê nîzam hat û yanî wê muberir namîne muberir namîne Tirkiye têkeve. Lê wekî dî li Idlibê têk dî. Yanî pêştir Sînaryoyekî wisa bûye, çawa Cerablus û Ezaz û Bab dan Tirkiyê muqabil Îranê Heleb xwar da qirtand, e îhtîmalê wisa da ku Idlibê bibin, Idlibê daqirtînin û wa hadînê Sinnî têk bidin û tedmîr bikin û Rûsya lê bidê û ne, emana ew Cebhetunusra hemû bi pasa ji Rîf Dîmeşq anî li wir. Yanî ez dibêjim Du sînaryo li pêş Efrînê hene, ne sisê ne. Efrîn wisa namîne. Qebûl nakin. Baş e helwesta Amerîka tu çawa dixwîne bi taybetî em bêjin bêhtir hevpeymaniya navdewletî Tehaluf Duwelî dema ku dibêje Efrîn devereke ne ji wan deverê ku di bin desthelata wê de ye yan jî ne ji wan deverê ku di bin berpirsayetiya hêzên hevpeymaniya navdewletî ku bi serkirdayetiya Amerîkayê ye. Ev yek tê wateyê ku Amerîka rê dide Tirkiye ku derbasî Efrînê bi eger bixwaze. Yanî tê wateyê ku Amerîkayê jî erê kiriye li ser derbasbûna Tirkiyê ji bo Efrînê. Zanê Amerîka erê li Iraq û Sûriya û hebûnik xwe heye. Bes Amerîka nehatî Sûriya û Iraqê bergiriya Kurd û Kurdistanê yan bergiriya Efrînê û Kerkûkê û Dihokê û nizam Qamişlo bikê. Ne. Amerîka ji bo berjewendiyê xwe hatî. Amerîka dibêje ê min ez hatime Sûriya û Iraq Min hevpeyman, nav lê nayê hevpeymanê nêvdewletî dije DAIŞ. Ewê ku tesrîh dayî, Dîlon, ewa ew îxtîsasê wî dijî DAIŞ e. Dervayî DAIŞ, xelas Efrîn dervayî xerîtê DAIŞ de, bêje me hajê tune û eslan em pê nemenîne. Heqeten Emerîka. Ev grûpî Emrîkî niha li Sûriye û Iraq dişixule, ev grûp manî ye bi mukafehe DAIŞ. Te dî Kerkûk hemû çû çavê xwe de. Ne ême em dijî DAIŞ in, ne dijî he. Baba yanî tiştin hene Emrîkî dijî mihwer il Îranî il Rûsî û nizanim Esedî ne. Bes Emrîkî sebr in. Emrîkî ne wek min û te ecele ne û yalla hal Efrînê da de ka Tirkiye nehêle. Ne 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 ne. Meha min wan muhedded hene. Lewa neye siba DAIŞ li Sûriye nemîne bêje temam ez kişîm. Ji Iraqê kişîm. 5000 şehîd cundî Emerîkî li Iraqê dan. Deh 15,000 mueweq. Belê. Û ji Iraqê kişîn. Iraq ji Îranê re hişt. Wê Sûriye jî ji Îranê re bêlê. Musteqbelê Sûriya Îran kê tehekum bikê. Yanî ya ku nehêle bê Tirkiya derbas Efrînê bê, wê Îran bê ne Amerîka bê. Amerîka fi'len heqeten dibêjin em ne menî ne. Mantiqak sînorî ye û li vi derê yanî tiştin hene. Lê ragihandina Amerîka ku ew bi niyaze hêzekê nû sînorî ava bike bi serkirdayetiya Hêzên Sûriya Demokratîk ev yek nehêla ku Erdogan bêhtir rijtir be li ser derbasbûna Efrînê? Tu girêdan nîne? Ne, ew hêz li Şerq el Furat çêbûye. Ew hêz ji Kobaniyê heta Dêrizorê ye. Ne li Efrînê ye. Eger çêbûbê, eger ne ragihandin bê. Ser hemî sînorê di navbera Sûriye û Tirkiye û Sûriye û Iraqê de. Hînga Tirkiye bigota ez ê li Qamişlo bidim. Tirkiye bigota ez ê li Hesekê bidim. Çimkî ew hêz li Hesekê ye. Ez ê li Reqa bidim. Efrîn tiştekî dî ye. Efrîn miqayedê Idlibê û tiştin din in. Efrîn ne ne ji bo yanî erê Erdogan dibêje Amerîka ceyşik çêkirî. Amerîka Erdogan tesdîr ezmê dike. Tirkiye tesdîr ezmê dike. Mezûm e. Yanî rejîma Erdogan îro di hembêza NATO de ye, di hembêza Rûsya de ye, di hembê di ev qas mutenaqidat çawa dibe? Kengî tu di NATO de ye û tu darê Sûçî hazir dikî. Kengî tu Sûçî hazir dibê, kengî tu Osmanî ye, tu darê di hembêza Sefewîya Îranî ya de rûy dinê. Tu çava da dimrînê Îran were Kerkûkê bibê. Îran ça tu çava damrînê Îran here Idlibê bibê. Da ku tu Efrînê bibê. Ev yanî wa wa yanî divê em wek Kurd em pê bigihîn û wek rejîma Tirkiya yanî ketî ezematin gelek tesdîr ezmê dike. Dê bes bi nisbet Efrînê tiştê tê xwestin çi ye? Yek, ew PYD ne di hîsabatê Emrîkî de heye û di hîsabatê Tirkî de heye û ne di hîsabatê Îranê û ne di hîsabatê rejîma Esed de hemiya xedir lê kirî. Bila ew xedirê li xwe û Kurda neke. Bila ew vegere hembêza Kurdî. Dêvla tu Ebdurehman Apo û xelkê Efrînê Ebdurehman Apo di hepsê de, di Ebdurehman Apo berde, bi hezara xelkê Efrînê bi Ebdurehman Apo re hene bergiriya Efrînê bikî. Belê. Siyasetê qedexe meke bila Nûrî Birîmo vegere Efrînê. Bila televîzyona tê me hebin, bila em vegerin nav xelkê xwe em bergiriya Efrînê bikin. Bes wextê tu rê nedê, tu rê nedê, tu tu dawî musteqbelê Efrînê ne destê YPG û PYD de ye, nexêr. Yan Tirkiye û mecamîeyê Îslamî wê werin Efrînê dagîr bikin û xelkê me wê wê rewşa Efrînê têk bidin yan jî rejîm vedigerê. Di her du haleta di her du haleta musteqbelê PYD tune. Çimkî PYD xwe navêje hembêza Kurdî. Ji sê rojin de wifûdê PYD derin Şamê û tên de ka me biparêzin ji Tirka. Heman demê de ser torên civakî jî Mamoste Nûrî gelek çalakvan bi taybetî çalakvanên Efrînê ew daxwaz kirin ku PYD zindanên xwe spî bike ji girtiyên siyasî, li hembêza kurdayetiyê vegere û dev ji wan sloganên ku dibêje Efrîn wê serkeve dev ji wan sloganan berde û tiştekî cidî li ser erdê jî bike. Lê rexne jî li we hate kirin hûn wekû ENKSê wekû PDKSê ku helwesta we ta niha ne zelal e. Sebaretî Efrînê tu daxuyaniyên fermî nehatine belavkirin, bersiva te çi ye? Ne, zanê yanê heqê xelkê heye rexne bikê heqê zanê lewha Sûriya yanê ew meşhedê Sûrî hemû ne zelal e, ne wadih e. Yanî wextê ma ma yanê baş e PYD bo Efrînê çi kirî? Heta ene kesê bikî. Ene kese hizbikî cemaetik mehkûm e. Li Rojavayê Kurdistan mehkûm e. Me nikanî mutemerê xwe li Qamişlo bikira. Sê çar sal in îctîmaetê PDKS li Efrînê nabin. Lê her çavê xelkê li helwesta we ye, li we ya mamoste. Em sedî nod in ji xelkê Kurd, li Efrînê jî, li Kobanê jî, li Cezîrê jî. Em wek cemawer, wek xelk sedî nod in bîla munaze. Ewana hilgirî çek in, em hilgirî proja netewî kurdî ne. Bes bes wedî meselen li Kerkûkê çi bû? Îxanetik aşkere bû. Li vir tiştekî dî dibe. Ne meqûl e yanî Efrîn derê yan Cêşul Hur tê, yan Tirkiye tê, yan nîzam tê. Baş e. Em zanin heramekî xelkê di nav helalê te de heye de safî bike. Yanî yanî tiştê ku PYD li va dawiyê dike xelat e. Ne bes xelat e. Ne bes yanî tiştên meqsûd in. Meqsûd in. Baş e. Tu rica û mineta ji Şamê dikî. Baş e xelkê bîne bibîne. Ba bela îşev şeva tê li Efrînê, li Qamişlo xelkê me yî PYD, xelkê me yî ENKSê hevde bibînin, îctîmaata bikin, çawa em bergiriyê bikin, çawa em xe. Baş e siba xwepêşandanek li Efrînê dibê. Wa xwepêşandanê gereke xelkê me hemî tê de bê. Ba ne yanî yanî mewdû ne mewdûê çend çekdar YPG ne û û ya xî madam YPG li wir ya heqê Tirkiye derbas bê. Nexêr. Nexêr. Xelkê sivîl hene, belê. Em bergiriyê ber Efrîn mantiqa Kurdistanî ye. Kurdistanî 100% e, safî ye, safî. Belkî 0.01 Ereb tê de hebe. Yan Tirkmanek tê de tune. Çi heqî Tirkiye û Cêşil Hur heye bijin em tiyan rizgar bikin. Her Idlibê rizgar bike. Her Hemayê rizgar bike. Her erdekî din ji xwe re rizgar bike. Yanî û Erdogan jî yanî zanê Erdogan tiştê ku dibê û min destpêkê min got har bûye. Çawa har bûye? Yanî baş e tu tu ezematê te hene. Efrînê û Efrînê û Efrînê. Te Idlib hiştî, te Sûriye hemû hiştî, te Şerq el Ewsat hemû ji Îranê re hiştî. Te kursiya Sultan Osman ji Îranê re hiştî. Te niha çend yanî çend çekdar YPG li ser sînorê Efrînê hene xeterê li ser Enqere û Stenbolê çêdikin. Ev propaganda ye, ev diayetê hizbî ne, ev diayetê întîxabî ne. Erdogan întîxabata belkî lewaneye cara tê nenecihê. Çimkî wê jê wê jê pirs kin ka Heleb, ka Reqa, ka Mûsil. Belê. Heta niha Tirkiye îtîbar dike wîlayet el Mûsil beşeke ji Siltanê Osmanî. Ka Mûsil? Erdogan temaşe kirî. Qewet hanîn zimar û hanîn nazanim çi û û pişt re. Baş e di ehdê Erdogan de Mûsil xera bûye, Idlib xera bûye, Reqa xera bûye. Ne, tu niha tu hatî dibêjî wela YPG xeterê li Efrînê dike. Ne. Ev Nîzamê Tirkî hez dike ezematê xwe tesdîr ke. Ser hesabê Kurda siyasetek xwe û şûvînî bimeşîne. Efrîn ne îro dorpêçkirî ye, Efrîn ji çar pênc sala de dorpêçkirî ye û gelek muhawelat bûn Ceyşul Hur di Efrînê kevê û gelek muhawele bûn Tirkî di Efrînê kevê da ku rewşa Efrînê têk bidê, Kurd ji Efrînê birevin, Ereb werin şûnê Kurdan. Belê gelekî spas ji bo amadebûna te li Stûdya RK, berêz Nûrî Brîmo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye.